Bidayeta ve birince em dest pê dikin li merhela yekê em tove tavêjin. Ev tove ku em tavêjin lazim be tov pavêjin heke bo şitil bît. Heke wek hatê ew birinceyê şitil biçînîn lazim mangê 5 li 15 mangê 5 14 bît 15 bît 12 bît li ew kateyê dest pê dikin. Ew kate ew tovê tavêjin ew birince dê pir şîn bît piştî hingî dê dest avêniyê cemaetê înîn û dê kirêkar bin û çi xizm bin û hew kesekê bî dîge xwe înîn dê dest pê kin şitila çînîn. Li şitil dest pê dikin teqrîben li 15 şeş li 20 şeş li heta manga yanî çiley me çile wî diyeka heye dibêjin çilê havînê çilê havînê heta 20 çilê havînê berdewam bîn çi kêşe tê daniye. Birincê şidasî mandîbûn e û me şev û roj divê pê ve bîn û berdewam av li ser bît û şola birinceş wekû dibêjin katê merheleyekê heta bîte merhelê duyê şitil xilas bûn bêje lazim birişînîn û dê dexel lê şîn tibît. Mandîbûneka zor pê divêt. Ew dexeleyê piştî wê dexeleyê lazim tu kîmya bikey heke pêwîstî bi kîmyayê bît. Heke erd beyar bît kîmya nakey dê dê necihetê înî tê. Ca dîş rizq û çiştîşê destê Xwedê de. Bereketa destê Xwedê de. Xwedê bereketê bêxte rizqê hemû misilmana înşallah. Xakekê zor baş e û awêş ev sale li hemû salê baştir e. Aveka baş e li ser û çavê elhamdulillah aveka baş e. Teqrîben ev sale wekû cemaetê min haga lê hey ez dibêjime xwe heta 15 texar 20 texarê birincê hatiye erdê hatiye lêre çandin. Yani her teqrîben heta 200 300 donem 400 donem yê hatiye çandin birincê Kurdî û birincê Sedrî û li vê menteqê li ber avê. Ev birince heker li xelk li 15 14 yani hel 14 heta 15 biçînît li exîrê exîrê manga deh li dehê de yani 15 dehê yani exîrê mangê de li 5 11 dehê 11 bête dirûn heke baran nebît zor yani baş debît çend texîr debît baş debît birinc. Ew birinceş lazim bibîte şeş heyf ê heta xilas dibît ka dê heta digete manga çend bes şitil e. Şitil pa teqrîben mangekê şil berî hingî yê çandiye. Bo şitlaş tu vî tu bêyî nav birincê ca te şitil çandin tu vî tu birincê vebêyî. Birincê xawîn key û sexbêr key û avê û bexsê her du dana tê me nav de. Spêdê saet şeşê spêdê tê me nav de heta teqrîben yazdê dazdê. Dazdê hû ve çi me ve îstiraheta xwe dikem heta saet sê hêvar ve. Hêvare tê me nav de. Cînekî av lê girtî bît avê ber dideyne ser û wek xawîn dikeyn nûke wextê xawînkirinê ye birincê xawîn bît da birincê taze bît. Heke birincê tu xawî nekey pakiş nabît û dê dê gurgey lê de dê çiş lê de xawî nabî birincê taze nabî dê dê nav de bît û darî can û çiş nav de nebin birincê. Birincê birincê kurdî ye birincê tu birincê kurdî nav de nebî sedrî ye bo çêkirinê de tama wi xweştir e û nisbet birinceş li heme erdekî birinc tête çandin bes li vi sinûrê ev birince rastî zor taze têt. Birincê Sedrî ev sala min teqrîben heta 11 donem birincê Sedrî min ê çandey. Donemek min emberê çandey. Heft donem min birincê Kurdiyê çandey. Bes rastî birinc lêre zor can têt înşeallah. Birincekî baş e elhemdulillah. Çi qisûrî niye heta vê gavê çi qisûrî niye ya dî ji rehma destê Xwedê de û destê Xwedê ye Xwedê axirê wê xêr ket û çi tafat û baran û çi li me neden û çi terek lê neden Xwedê bikete risiq û nisîb û heme bisilmana înşeallah. Birincê êre xweştir e li birincê akirê. Birincê akirê denka we rontir e li birincê êre. Îca cewaziya me beyna êre li ser erdî ye an ser avê ye em nizanîn ka li ser çi ye. Nexwe birinc her çi ciyekê tu lê bikî heskê lêre bikî heskê li Xaneqîn bikî heskê li her heskê li Şingarê bikî heskê li Amêdiyê bikî her ciyekê bikî birincê tu wextê xwe de bikî birinc wekû êke ferqe niye. Eva çar heyve hinde katê dirûnê ye elhamdulillah zorê taze ye Xwedê bereketê lê bide tu rastî li çar heyve geştiye û di rasteşa hate em ê dirûn nûke em dê beyne ve înşeallah bi izna Xwedê. ket yanî li hizar denkî hizar denkî qemî denkekî şikand. Wellahî elhemdulillah zorê tazeyê pakij e û li dûv merheleyê ku me nûke xilas kirê lêre dê beyne mal dê laylûne danên dê li ser laylûniş balekeyên merheleyê dûye dê hişik bît. Divê hişik bibît taze li wêrêş malê du sê rojeka pê ve bîn sê çar roja heta baş hişik dibît. Paşî dê xirvekeyên dê beyne aşe. Birincê sedrîş carekê tête lêkirin weko birincê dî niye du cara li mekîna pûşk bikin paşî ya lê bikin. Mekîna dî ya heyî xas ya xas ya înay her resen sedrî dê lêkin birinc dê derdikevît safî. Belê bi xwedê ev birince Rastî li Hevlêrê û li Silêmaniyê û derveş haylê niye ev birince kemeyê çandê xwe. Birincê sedrî rastî rewac e li heme erdekê. Katê xwe de me dizanî ev birince kîlo bi 12 hezara bû. Bes wez'ekê îste biye qêran û têk çûye û nûke her li nav xwe de çît. Heme alemek heme alem de'wa bi birinceyê diket zor. Heta îste teqrîben hindî min heyî xirê firûşaye navê nivîsiye heykê navê xwe yê nivîsiye her resen dê bem dê bem li aşikem û hey hisa xwe dê wergirî.